vê danûstandinê bigihîne tifaqekê eger nehtê paqij e em bigihîne tifaqekê ev tê xwestin û diyalog hinekî zehmet derbas bê xwe jî dibînin rexêdî pêleka hinekî mesela mektebê me şewtandin û ew nebaş bû hinek daxuyaniyên nebaş hebûn bi nisbet pêşmerga û encûmenê ew nayêne qebûlkirin heger vî rengî bê ez behor nakim nehteke paqij divê diyalogê de he pêşî em bi nehteke baş em herin em bigihîne yan em bigihîn yan em nekin muhim ev danûstandin dewam bikin firseta wê çi ye firseteke giring e berî kêlîkê jî me got hebûna Amerîka û Amerîka bi xwe serpereştiya va danûstandan kê ne tiştekî biçûk e eger Kurd wilo sivik li vê gava Amerîkî dibêjînin texmîna min xwendineke gelkî şaş